Navê min Doktor Nehsan Ehmed. Xeste 15 mehê niha 2016 de me vekir, îlan kir. Ew melzemê hemû tê de yanî merokanê tam zelal bêje. Piranî wê ê saziya Aykor e. Yanî wana hem avayî çêkir hem jî gelek melzeme ji dewleta ji Almanya wan hanîn. Tiştê kêm me wek îdara Kobanî ê tenduristî û Hîva Sor wan jî ne hevda me kemil kir heta vê gavê didin şopandin, didin meşandin. Kar û xebatê ku di vir de dibe bêguman karê jinê. Yanî bi taybetî karê jinê wek ê emeliyatxane, cihê wîlada tebîî ye, cihê îsafat kurtajer, cihê hewad zarokan û qismekî daxiliyê jî heger ku gerek dibe. Yanî giştî endamê ku di vir de kar dikin 57 endam in. Tixtorê jinê tê de kar dikin, tixtorê daxiliyê tê de kar dikin, tixtorê etwarê jî kar dikin. Êjmara endamê ku di vir de kar dikin me got wek 57. Yanî me got 90% ji karê jinê em nabê 100% li ser milê vê xestê ye. Ne feqet ji bo kantona Kobanê. Yanî niha di hemla Minbicê de, rêzgarkirina Minbicê de hemû nexweşî wir dihatine vir. Hemla Tebgê de, hemla Reqê de. Niha yanî nexweşê ku li vir rojane emeliyat dibin, Reqa, Dêra, Tebgê, Minbic, ji hemû milan yanî heta ji derdora Helebê jî carna dihatin rêzgarkirina Minbicê de û derdorê me de. Yanî êjmara emeliyata di mê meha mînîmum yanî tew kêmasî di mehê de zêdetirî 100 emeliyatî Qeyserî dibe. Meha tewrî kêm 290 wîlada tebiî tê de çêdibe. Vaya tiştê ku em bêjin ê şixul û kêmayî 900 heta 1000, 1200 însan jî wek muraceîn têne vê xestê. Yani em kanin bêjin di ji 15 nehe mehê niha de 2016 û hetanî serê vê sala çî derdora 1800, 1900 emeliyat bû, derdora 3000 wiladet bû. Ev kara bêguman heta dawî jî mecanê yanî yek nexweşî ku tê ve derkê yek kaxet pere yanî li xwe xerc nakî. Mumkîn e carna tiştine çê dibin wisa em bêjin kêmasiyek çê dibe dermanekî qut bê mexdûr me û kanê ji nexweş re bêje ya sîromek ya tiştek. Va jî yanî em kanin bêjin hevalê me Aykor saziya wan ahana ku gelek sazî ê civaka sivîl nêva beşdarî vê sazî dibin alîkariyê wan ji me re heye û bêguman ev jî wek rêveberiya Hîva Sora Kurd wek rêveberiya Tengê xestê em spasî wiha.